4 ئەمریکی هاتن کوشتن di teqîna roja çarşemda li Minbic Sûriya. Vîdyoyên çavdiriyê nîşan didin ka teqînê çê li xwaringeha navenda bacar kir. Armanc, serbazên Emerîkî û şervanên xwecihiyên Sûrî bûn, geha bûn hev li demê erkekî çavderiyê. Komala Dewleta İslamî Daeş berpirsyariya xwe ragihandiye. Vîdyoyên dengê Amerîka nîşan didin ka çawa serbaz radihêjin birîndarekî Emerîkî û ji wir vediguhêzin. Ev êriş ya herî bikuş bû li dijî hêzên Emerîkî ku şerê Dewleta İslamî Daeş di Sûriya de dikin û jimara qurbaniyên Emerîkî di wî şerî de dû berember kirin. Ji roja yekiya Amerîka hêzên xwe henartîn Sûriya li 2014. Teqînê sivîlek û kontrakterek karî ji bo Wezareta Berrevaniyê dikin kuştina û pitir ji 10 kesên dî jî. Padşa nehan birêkarê Wezareta Berrevaniyê Pentagon serxweşî li malbatên qurbaniyan kir û got Amerîka dê xweragirtî bimîne. Şerme li dijî terorê berdewam e û em rijdin ji bo têkdana wê. Mike Pence jêkirê serokî Demalwezareta Derve de axift behsê êrişê nekir. Lê wî got Amerîka dest pê kiriye bi veguhastina wî şerî ji bo destê hevbendên xwe li Sûriya. Em ê serbazê xwe vegerînin, xilafet ji nav çû Daeş şikest. Şirovekar dibêjin nîşanên jêkcuda ji hikûmetê helwîstê Emerîkiyê bersîngirtina tîrorê lawaz dike. Sînatorê Komarî Lindsey Graham hûjdarî da Serok Trump ku daxuyanîn wî yên dawî seba li Sûriya terorîst handan û nezelalî li cem dostên me li meydanê hişt hevber sozên Amerîka. Ez hêvî dikim serok dîrûbîn be ka ew ê çi bike li Sûriya. Ez zanim xelk bêhêvî bûye, lê em qet li vir silamet nabin eger em alîkariya xelkê li wir nekin ku dê bersîngê baweriyên radîkal bigirin. Êrişa dawî wê pitir cudahiyan peyda bike li hember ve kêşana leşkerê Emerîkî ji Sûriya.